Êvara we bi xêr temaşevanê me yê delal. Zû da derneketin pêşberî we. Gelo hûn çawan in? Ez saxî silametiya we dixwazim. Ez bi çîrokê dayika xwe ve mezin bûm. Ez û dayika xwe her dem li ba hevdu bûn. Dayika min e rehmetî çanda me, folkloriya me, dîroka me, edebiyata me hez dikir. Ez bi çîrokê dayika xwe ve û bi kulamê dengbêja ve bûme nivîskar. Rehmetiyê dayika min çelengê jina bû, jinekî ka û kobar bû. Hemû kes salixê aqil û merîfeta dayika min didan. Ez sal nîvê de bûm, bavê min çû ber rehma Xwedê. 51 saliya xwe de min dayika xwe wenda kir. Mirina dayika min per û baskê min şikand. Nû ez dizanim sêwî mame. Meriv ji bavê xwe sêwî namîne lê meriv ji dayika xwe sêwî dimîne. Dayika min ezîza dilê min bû û roniya çavê min bû. Min pirtûka xwe ne ewil bi zimanê tirkî nivîsî. Di weşanxanê de hate çapkirin. Min bala xwe dayê zimanê me ditemire. Min xwe xwe ji xwe re biryar girt êdî ez ê pirtûkê xwe bi zimanê xwe ve binivîsim. Pirtûka min e duduya Min bi zimanê xwe ve nivîsî. Dostê min Medenî Dalardan pirtûkê min di nava xelkê de bela kir. Di rojnama de da nivîsandin. Gelek meriv pirtûkên min xwendin. Piştî vî bernama hanê bernameyên dinê de ez ê ji we re qala pirtûka xwe bikim. Heqê Medenî gelek li ser min heye. Emrê wî ji min piçûktir e, memostayê dîrokê ye, rûmeta wî li ba min gelek heye, ez qasî birayê xwe ji Medenî hez dikim. Xwediyê televîzyona gazî min kirin, min fedî dikir bibim mêvanê stûdyoya wan a. Medenî ji min re got ku tu dixwazî xizmetekî baş ji xelkê me re bikî, ji qalikê xwe derkeve, xwe xelkê xwe bide naskirin. Kozî kulfetê min jî weke Medenî difikirîn. Min Medenî û merifên mala xwe neşikand. Niha Medenî şêwirmendê min e, Xwedê derdê wî rava min neke û selamê xwe nê germ jî ji wî re dişînim. Di stûdyoya Amedê de ez çend cara bi Evrihîm Qiliç re derketim pêşberî we. Evdihirihîm merivekî maqûl bû û merivekî zane bû, helbestvan bû û nivîskar bû. Nexaşikî giran di bedena wî de derket. Carna ez xwediyê televîzyona Amedê Ferhat Mehmet Oğlî ve em diçûn nexaşxanê me Evdirehîm didît. Heyfa mêra çû ber rehma Xwedê. Hûn bizanin bin stûnek ji stûna edebiyata me ya Kurda hatiye şikandin. Xwedê bi rehma xwe şa bike, Xwedê sebir bide hezkiriyê wî. Firat Mehmetoğlu hunermend e, rojnamevan e. Merivekî jêhatî ye û têr û tijî ye. Barê giran li ser pişta wî bû. Ji bo barê xwe sivik bike Amed TV firot. Karê muzîkê berdewam dike. Rûmeta wî jî li ba min gelek heye. Xwedê saetekî xweş bide û selamê xwe germ ji wî re jî dişînim. Ji bo zimanê xwe, ji bo çanda xwe, ji bo folkloriya xwe, ji bo edebiyata xwe dixebitim. Xwedê hez bike, Xwedê saetekî xweş bide min, heta dawiya emrê xwe ez ê ji bo van tiştê hanê xizmet bikim. Ava çem û kaniyan bisekine jî ez nasekinim. Evana rûmeta min in, nasnama min e, Xizmeta vana ji min re şeref e. Xwedê hez bike her hefte roja paşînê yanî roja şemiyê saet dehê êvarê de di vî kanalê de derdikevin pêşberî we. Bernama me îro qediya. Piştî vî bernama hanê mezinê me Kurda, mezinê me yê qedirbilind Selheddînê Eyûbî û Bedûzaman Mele Seîdê Kurdî heye. Xwedê alîkariyê we be vê gavê bi xatirê we.